Em wek Kompanya Çemankê evro me bi fer dît em Kapten Silêman Berwarî xelat bikin ji ber rolî wî karîger di serêxistina yana me yana Duhokê de ku şayed di mayekî gelekî kêm de yana me yana Duhokê amade biketin bo destveînana cama Iraqê. Lewra pêtiviya em hemî piştevan bîn bo dahêner û rahêner û yarîkerên bajêrê xwe. Hîviya me ev e Kapten Silêman bişêtin li dahatiyekî nêzîk de serkeftinên mezintir û giringtir tomar biket û pêşkêşî yana me biket û cemawerê yana me ya dihoka xweştivî biket. Û li du mahî min divê dibêjim ku pêtiviya me hemî piştevaniyê li xelkê xwe bi xwe bîn, berî piştevaniyê li xelkekê biyanî bîn. Dubare bi xêr bên ser çawa. Li destpêkê hîn hemî bi xêr hatin. Bi rastî li dêrê li destpêkê ez spasiyeka germ li kompaniya Çamakî dikim bo vê rêzînanê. Her wisa spasiyeka bê sinor bo Kako Mêdî dikim serokê vê kompaniyê. Bi rastî ev rêzînane û ev xelate ne bi tenê bo Kapten Silêmanî ye, bo hemî kesên ya Nadihokê ye ku em hemî pişikdar bûn vî destkeftî de. Her wisa ev rêzînane wel me diketin ku bi rastî em pitir bîte me palderek, em pitir xwe biwastînîn, pitir çên bêjin tiştê baştir, tiştê meztir bo yana xwe, bo parêzgeha xwe bikin.